Barî, baranek barî, barî hey barî, baranek barî. Ewrê havîne, baranê şil kir hey hey, destmala dîne. Gol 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 gol. Gol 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 gol. Her du tiliya hildin hildin jor. Rakin dengê def û dahol. Her bijî Amed! Amed Spor ne hindik e. Beranê çargurçik e îşala bi raya Xwedê qazanc bike bi ser bikeve. Gol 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 gol. Gol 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 gol. Her bijî Amed! Em dibêjin ji vir pê ve em ê bibin şampiyona Süper Lîgê. Her bijî Amed Spor, şampiyon Amed Spor. Destê te çi ne? Em li Amedê ne tu Stenbolê. Bêje tu dixwazî çi bêjî? Ez gelek gelek hemgîr xwe li xurbetê me ez vê kêmxweşiya xwe li memleketê xwe nakim li kolanên Amedê ez nakim ji ber wî biçek xemgîn im. Ew ê got kî Lîga Amed Spor tine ye em wê hatin em hene em hemin em hene. Normaldeyê min doktor gotiye ser niga negere pirî min nigê xwe li erdê xist her xol xwar ana ez ber nigê xwe ama wî heycanê wî ew kê me hemû êşê xwe ji bîr kiriye em derketine ji bûna Amed Sporê. Em hatin serketina me ye şampiyon Amed Spor, pîroz be Amed Spor. Her bijî Amed Spor. Pir kêfxweş bûm. Yanî pir kêfa me hat. Em büyük Amed. Me bi 6 milyarî mozotê xestin. Di ereban way BMW reş. Way bayraqa Amedê li paş pişta wî ye. Bi nanê mala te deyî nigê min ê rastê dêşiya. Nigê min ê rastê ha. Ez way em dîsa lê siyas bim. 6 milyarê dijî berdidimê û digerim. Heya sibê oo Amed Amed. Ma zaf mutlu bî. Yanî ma eno heq ke. Ev mîrandin ji bo çi ye? Amed Spor. Ewana gotin Amed na û Amedê bibîne û Amedê li Süper Lîgê bibîne Amed çawa hatiye, Amed çawa ber xwe dide, Amed çawa li vê derê ye. İnşallah ma serên Süper Lig de ma bên şampiyon. Hem qey Zazon hem qey Kurdon ma namê xwe temam cihan ma aykırmış keni. Şampiyon Amed Spor. Şampiyon Amed Spor! Şampiyon! Ev atmosfere tîma gelekî ye. Tîma mirovatî ye, tîma tifaqiyê ye. Em gelek serketîn in. İnşallah em dê di nîveka Süper Ligê de çîn. Yeşil, kırmızı, şampiyon Amed, şampiyon Amed. Her du tiliya hildin hildin jor. Rakin dengê def û dahol. Her bijî Amed. Gelê Amedê weke dîrokek nivîse, dîrokeke mezin nivîse. Em spasiya xwe hemû gelê xwe re dijînin. The win, the champion Amed Spor, her bijî Amed. Now Süper Lig. Bu duygu tarif edilemez. Zor oldu ama güzel oldu. We are happy, we are happy. Today is time to celebration, to enjoy this time. We deserve this. I'm so happy to see Amed Spor come Super League. Şampiyon Amed. Disfrute Diyarbakir. Amed şampiyon Amed. I really enjoy Amed Spor. I want to stay here and Amed Spor champion. Yes! Ben kendimden çok eminim bu sakatlık olmasaydı daha önce bu işi biz bitirebilirdik. Ama işte Yüce Allah yukarıda böyle istedi herhalde. Daha heyecanlı oldu, daha stresli oldu. Buradaki yaşadığım mutluluk tarifsiz. Hala zaten şu işin şokundayız. Ee, biz bu kutlamayı haftalarca, aylarca ben ömrüm boyunca unutmayacağım zaten bu kutlamayı. Şampiyon olduk, hak ettik. Çok çalıştık, çok emek verdik ama çok şükür Rabbim bize nasip etti. Yani çok zorlu şartlarda Amed Spor şampiyon oldu. Yani bize buradan destek veren özellikle halkımıza çok teşekkür ediyoruz. Bu şampiyonluğu da halkımıza armağan ediyoruz. Sesim kısıldı ama hak ettiğimiz şampiyonluğu kazandık. Bu şehir daha büyük başarılara aç. İnşallah seneye daha büyük başarılar olacaktır. İnanıyoruz taraftarımıza armağan olsun.